Rêxistina tenduristiya cîhanî ragihand hejmara kesên nexweş bi vîrusa korona li cîhanê 100,000 kes derbas kiriye. Bihtir ji 3,500 kesî bi sedema koronayê canê xweş dest dane. Şevaborî jî yekem rewşa korona li Hewlêrê, li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê hate tomarkirin. Li gorî dawîn amarên qurbaniyên vîrusa korona, li Çînê ku vîrusa korona jê destpêkiribû li cîhanê belav bûbû, sih rewşên nû yên jiyan ji destdanê bi nexweşiya vîrusa korona hatine tomarkirin. Hejmara qurbaniyan gihişte 3,042 kesî, 143 kesên din ji nû ve pêketine û bû yekê hejmara giştiya kesên nexweş bi koronayê li Çînê gihişte 8,552 kesî. Li Kuryaya Başûr jî 192 kes bi vîrusa korona nexweş ketine û hejmara giştî gihişte 6,284 kesî. Li İtalya jî zêdetir ji 3,000 kesî bi koronayê ketine. 49 kesî jiyana xweş dest daye û hejmara qurbaniyan gihişte 197 kesî. Li Amerîkayê li Washington 11 kes jiyana xweş dest dane. Li wilayeta Maryland 3 kes bi koronayê ketine. Li wilayeta Seattle 2 kes mirine û hejmara qurbaniyan gihişte 14 kesî. Li Îranê ku welatê herî bêhtir korona lê belav bûye piştî Çînê, li gor gelek jêderan lê tenha desthilata Îranê hejmara rastî belav nekiriye. Li gorî ku herî dawî ragihandiye 17 kesî ji nû ve jiyana xweş dest dane. Hejmara giştiya kesên ku jiyana xwe bi koronayê ji dest dane gihişte 142 kesî. Tenduristiya Îranê 1234 rewşên nû eşkere kirine. Hejmara rewşên nexweşiyê gihiştiye 4747 kesî. Li Iraqê jî 38 rewş di du heftiyan de hatine tomarkirin. 15 jê li Bexdayê bûn. Lê Kerbelayê kesekî jiyana xweş dest daye û 3 kes li ser asta Iraqê tenha mirine û 4 jî ji korona rehet bûne. Lê herî dawî înê êvarê 6 rewşên nû li Iraqê hatine tomarkirin, 5 li Bexdayê û 1 li Kerbelayê. Li Herêma Kurdistanê jî 7 kes lê Slêmaniyê bi koronayê ketine û kesekî jiyana xweş dest daye. Roja înê êvarê jî 3 rewşên nû di do jê li Slêmaniyê û yekem rewş li Hewlêrê hate tomarkirin. Li Kerkûkê jî 5 kes bi koronayê ketine. Li Sirbiya, Kamerûn, Togo, Vatikan, Memleketa Botan ya Çayê Himalayayê li her welatekî ji van 1 kes nexweş ketiye. Lê Malîzyayê 28 kes ji nû ve nexweş ketine û hejmara giştî gihişte 83 kesî. Li Brîtanyayê 115 kes nexweş ketine û kesekî jiyana xweş dest daye. Li Hindistanê 31 kes bi korona ketine. Li Cezayirê 16 kes ji yek malbatê bi korona ketine. Li Misrê jî 12 kes. Bi van amaran tanha li welatên cîhanî 100,303 kes bi vîrusa korona ketiye. Ji wan jî 3,408 kes jiyana xweş dest dane û 55,000 kes ji nexweşiya korona rizgar bûne. Ji ber matirsiya nexweşiya koronayê piraniya çalakiyên sivîl û olî jî di nav wan de yên fermî li Kurdistanê û Herêmê û gelek welatên cîhanî hatine rawestandin ji bo xweparastinê û aboriya gelek welatan bi taybet ya Çînê rastî şikestinên mezin hatiye. Elî Umar